Bi navê Xwedê mezin û dilovan, guhdarên rêzdar, silavên Xwedê li ser hingo bin, xweşhal û bextewerên xelekê xwedî ji bernameyê rehêl geştîne bi wên rêzdar. Rêzdarane vê xelekê ji dê hewldayên babetekê giring bi wên rêzdar gotûbêj bikin. Di hemî qeyranan de zor cara kartêkirineka rasta û xwe li ser sekterên jiyanê dihête kirin. Ji hatina qeyrana koronayê û ev nexweşiya di nav cîhanê bi giştî berbelav bî li Kurdistanê ji de ta radeyekê baş di wextekê de berbelav bibî. Evê koronayê rastewxwe kartêkirin gelek sektera kir. Bes boçî êkem sekter ku hatiye ragirtin xandin û perwerde bî. Kartêkirina evê çend li cîlê bihê dihête kirin. Boçî em êkem car me destê xwe bire sekterê perwerdê û me rastan ji bilî me boçî wekî bo nimûne gelek dewletên dîtir me nekire dûmahîk sekter. Me bedîl bûne dîtneve. Metirsiya destbirin bo ev sekterê hindê giring ku paşeroja miletekî ya li ser perwerdekirina evê sekterê de heye, boçî em êkem sekter me ew hilbijart. Aya dirist e em perwerdê pîroz bibînîn û perwerde li pêş çavê me wek tiştekî xeter bîtin eger em rastînîn. Em hûn bera xwe dideyne vê meselê. Digel zor berêz Doktor Mehdî Hisên mamosteyê zankoyê û pispor di warê derûnzanî de. Doktor spas digel me de beşdarî. Gelek spas. Ji te razî bî. Doktorekî me amaje pê kirî hatina koronayê de kartêkirin gelek sekterên jiyanê hate kirin. Bes êk ji wan sektera em li Kurdistanê biheskên rastandina dewama xwendinê bî, rastandina dewama zanko, peymangeh û qutabxane û ev çendê bî. Yani kertê perwerdê yani kertekî hestiyar e. Cîlekê dê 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 pê gihînîtin. Yani derencamê di rastandina ev vi sekterey lewaneyê nûke de dernekevin bes çend salê bihê de derbikevin. Yani boçî me êkem çişt êkem sekter me dest bire perwerdê. Yani bîra me têt hemî dam û dezgeha lewane êkem car perwerde hat bîra rastandin. Belê. Bi navê Xwedê mezin û dilovgan gelek spas bo te Seydo spas bo bîner û bîser û karmendê dengê peyam Rebbil Alemîn wel me biket ku em şên pitir xizmeta xwe bikin û dewr berê xwe bikin. Teb'en ev xwe perwerde her sûçek yan ku her qurçeke jiyanê de her layenekê jiyanê de eger perwerdê lê bîne derê babetê perwerdê û exlaqiyatê perwerdê lê bîne derê ew layen Yani mustehîl e pêş bikevît. Belku dibîte illet el ser milete û ser ew kesêt ku tu we welatê de jîn û we xelkê de we xelkê we welatê de. Her canibê bît. Çê malî bît, çê komalayetî bît, çê xwendinê bît, çê zanistê bît, çê yani her layenekê em perwerdê lê bîne derê esasê jiyana me perwerde ye. Eger her welatekê miletê xwe Zarokê xwe, xelkê xwe, gencê xwe perwerdeka baş îna pêş 100 sadê ew welatê pêşkevît. Ya bê guman nebe îzbata beşeriyetê heta nûke û êrê veş her dihotifît. Berhindê ragirtina perwerdê hemû welat yê ku fi'len ku welat bît û xema welatê xwe bixwit vêt axir sekter bît, axir derge bît bêde girtin. Û vê berî wextîş çendîn bedîl bû bêne danan, çendîn rêk bêne danan. Me hayla ku te amajî pê kirî heta gelek welata salê berî nûkeş wextê xwe şerî jî dibî ev ê qaydê dimezin do bêjinê silkê perwerdê vê heriyê berdewam. Çunku perwerde çekê berdewam e vêt ya berdewam bît. Vê tebî do ku te amaje pê kirî îhtîmala nûke dernekevît bes salê piştî nûke derkevît. Belku nûke em ê dibînin. Henûke em mamostayê dibînin her mamostayê pisyar pê bike ez şêm bêjim 80% bo notê Em ê bînê mustewayê talebê me bi xwe lawaz bî. Bes ev sala de çend lawaztir bîye. Yani em ê wereqa sala dikin em ê sersormayî dimînîn. Sera ray ev esîlet asan, sera lay made gelek kêm daxil ke hîç berê talebê li xwendinê nemaye, berê talebey li hindê nemaye ku ev e masîrê wî ye, musteqbelê wî ye heta dîmayekê. Ber hindê silkê perwerdê nabî bête ragirtin. Divê heta tu silkê perwerdê radigire yanî welat rûxiya. Yani qanûna alemî ev e eger silkê perwerde rast e yanî welat rûxiya. Yani welatê te rûxandin. Berin divê tu çendîn bedîlê di daney. Vêca me wextê destê xwe biriye silkê perwerdê em ragirîn biraka xwe ra ku te amaje pê kirî û bê ku em çi dergehê dî bû vekeyne be. Çi bedîlek me nebî. Çi bedîlek me nebî mesela bedîlekê zanistî bedîlekê ilmî ne hema hindek bedîla gerên û bêjîn û û çi bil'ekis bibîte bibîte zerer ew îş meseleka dî ke îhtîmal e yani gelek axifnê serey mesela her bene online. Me biçûkê me çine medresê û em ê waqe'ê xwe dibînîn. Aya onlaynê û me hay lê ji bihêt. Onlaynê ji xwendin dî me ji de biryar hêt ey onlaynê xwendî daxil niye. Ber hindê silkê perwerdê esasê jiyanê dayika heme layena ye. Her layenekî bît. Silkê perwerdê layenê daray bîne derê dê gendelî fesad çê bît. Silkê perwerdê layenê mehkemê bîne derê û hakima bîne derê dê fawza dirust bît. Perwerdê el heb biwarekî bîne derê dê ruxiyet. Ber hindê hemû biwarê jiyanê el perwerdê dest pê dikin. Perwerde esas e. Her her welatekî, her heta xêzanekî sehke, her xêzanekî giringeka baş e. Lenê di zanistiya perwerdê de biçûkê di wê xêzanê dê gelek gelek mujtemeyê xwe de, komelgeyê xwe de dê serfiraz Baş e doktor yanî kî ji metirsiya bi rêveçûna prosa perwerdê di wextê korona de li ser bo nimûne ser kulfeke li ser hikûmetê li ser xelkî Ber hindî em bijîn hatine ragirtin û ev çend hate kirin yan em bijîn hindek biryarên xelet bîn yan ku kî bijî tiştekî dîke li bin vê babetê de heye. Yani waqi'ê me welê hatî ku her tiştê bête kirin çunku ev mitmane û bawerî eger nebêjin ya sifir bî yan ku nemaye bes zor zora lawaz bî mabeyna desthelatê de mabeyna hikûmraniyê de mabeyna gel û welatê de wê ceb heme çîna ve. Hemû layena ve. Yani zor e. Berhindê her tiştekê biryara gotê de dan ekser gumana xelkê bo tiştê ihtimalê selbî çît ku tiştekê bime. Berhindê ez xwe eve qenaetan biye destpêkê û ez şahid keşê ser vê qenaetê. Eve qenaeteke û inşallah ez yê xeletî jî bim. Bes eva heta mesela koronayê xir mesele korona nebiye. Me welatê dîke dît ku korona nav de me şebiye ku me nekiribî. Heta vê gavê jî da. Hinde silgêt esasî di jiyanê de me hêşta em ê em ê teamula koronayê gel dikin. Û ew silkê ku mujtema pê terifiyet, ku pê diruxiyet û her êkê bêjî belê ev layenê de pê diruxiyet, em û layenê de yê koronayê rat dikin korona niye. Korona nav de niye. Û ew ew layenê ku ku perwerde û exlaq û rewiş lê bête avakirin, zalam lê derbiçin, jin lê derbiçin, şên miletê rêve bin, Em ê wasil ki heta no keş em ê tirsa koronayê bitînin û bi heceta koronayê. Berhindê ev gumana dirist bî ku ev yanî ev ku ez me qenaeta min yanî hem min ewilî şê gotî 25 sedê korona tesîra koronayê. Ev qenaeta min e. 25 sedê tîcaret e. Navê koronayê. 25 sedê îdaret e. Îdareta miletî ye. Heskê dê dê keme men'e tecewel Bes xelk biştê ba bila bes nemrî bila maaş nebin. Doktor metirsiya destbirin bû kertê perwerdê bû perwerdekirina cîlekê nûke ku derencamê tu çi nebêtin çend salet bê di derkevin. Metirsiya evê çendê yani destbirin bû kertê çend. Bêguman yani em ê bîrin ne ku çend salê bêt. Em ê Rûlê zanistî ve doktor çend kartê kirin? Rûlê rûlê zanistî ve ez ê ev rûke min wereqê salah kirî serê min ê sor may. Eger teslîha dirist bikem sedê 10 sala bi min nacih nabît. Sadê 10 nacih nabît. Û sera ray ku min kemtirîn xir sala daxil kirî. Û xweştirîn xir sala ez pisyara dînim. Yani aha ev rû kes, aha ev rû min ev rû wereqê salah kirî, ev waqi'ê taleb me biye, ez ê ez ê mendehûj. Doktor kî gunehbar e li meselê de? Qutabî gunehbar e li meselê de? Nexêr, ez gelek ji qutabiyê me şoku qutabî alemê Yê zîrek e, xudan taqet e, xudan şên e û gelek cem ev axivina goteyî. Ev sîstemê vê gavê em dibêjin mesela Yabana pêşkeftî. Ev sîstemê vê gavê Yabanê hey. Eger zarokên me bene Yabanê, zarokên Yabanê pêşçav zarokên Kurdistanê qenaeta min û gelek dîrasatê şê de ku xelkê vê mantaqê gelekê quwete nahiya zihnî nahiya tişt wergirtinê dîrasat têne kirin. Û berhindêj ev welatê zilhêz wanokan ev mantaqa taybet Ev ev cezîre û ev mintaqa yê taybet ev ê ku çend welatê taybet bisilman ew dî yanî mintaqa heta nahiya coğrafî ve nahiya saxlemiya çiyaya ve germê payîzê zistanê biharê ev xir tesîrê ser geşekirina mirov ya cesteyî diket ya mêşkê diket ya komalê diket hemû rexwe ve. Berhindê ez bêjim eger ev perwerdeya banê hey eger heman perwerde sistem bû zarokê me hebît zarokê yabanê cihêlê to xelkê wa dê pêşev xelkê Kurdistanê bîte bîte welatekê paşkeftî. Xelkê me quwet e, zarokê me dirist in, guneha zarokê me niye, guneha talebê me niye, guneha sîstem ye. Guneha sîstemê û em ê dibînin ev xelkê me yê çît yê awaret bît, yê çîte Tirkiye, yê çîte Efrîqiye, yê çîte welatê dûrgêt Erebî, yê çîte welatê Ewropî yê ewaîla dibin. Heme rojê me haylê. Talebê Kurdî ji te Amerîka ewaîla dibî, talebê Kurdî ji te Polandê ewil dibî, talebê Kurdî ji te filan cê. Me dît wextê em çûye xaric bixwînin. Bawer ke em ê çû bixwînin sê heyvaş em ê taxîr bî li kursatê majistêrê. Kurdek, talebekê Kurd wix pisporî bi evê estê da. Em çûn em bîne dû. Rojek du roj sê roj me tearuf kir. Min haylet gotê ala ma kursiya yekê her çû. Ji duyam seh kene kursiya duyê û sê. Min ji gotê xêr em got bêjin taze em ê bidayetê kursa da. Ez taxîr çûm du sê heyveka. Got hinde xilas heta nika Kurdek bibîne dû xilas got em em çû yani wa bi xwe gotê kursi fe'len em her du Kurd êk bîne ewil êk bîne sê em. Êkê kursiya ewil me bir kursiya sê êş me bir. Ewan ewan destpêkê we digot. Eve bêt xelkê Iraqê bêt êra Kurd bît. Yani hel bidayetê gote me gotê mebesta min li vir ew niye ku xeta em bêjin ola cihêlê me an talabê me nexêr. Sîstem ye. Ev sîstem e. Eger me sîstemê dirust hebît cihêlê me bilekis ez pêçewane dibînim el hemû cihêlê welatê dewrû berê me û yê Ewropî û yê Asyewî quwettir e. Baş e doktor eger astê zanistî van meselê ev sala û par sal bê dersengandin Herêma Kurdistanê de tu bêjê ku bêjê zanist rastewxwe karîgeriyeke mezin lê hatiye kirin. Bêguman rastewxwe mubaşir em ê rojane dibîn mustewayê talebê xwe em ê dibînin berî koronayê mustewayê me yê lawaz bî. Ev korona dergeh hate girtin du heyva û bi lezûbezî û bi xwendineka ya em zanin ka çawa hate kirin. Çawa ev talebe we ev qonaxa bir qonaxa sê binere çû çarê qonaxa amadeyî çarê mesela nehê çû dehê yazdê çû dazdê ê bes salekê çû pêş bes ew sal babetê tey ilmê tê de tî welgir bît ege ev esasê ferax bît ege vê gavê gereka diyar yê xwar bît êma gerek dîke bikevî de ser xwar nabît بو چ بنا ئەو گەڕە دان دیت هەند حسابە چمە تو تیویا ڕاست بیت تیویا چ بەرتێ دانە بن تیویا بو چ ئەو حسابە تیویا بلوکەوی عدل بیت چونکە ئەو حسابە بلوکە دوێت کەت گەڕە دیکەت کەت ئەگە ئەو خوار بی بلوکی سەر بی بێگومان دێ خوار بیت چ چ چ وەکو بژن علم پێ نەبێت یەکسەر دێ خۆ بەرهندێ ئەگەر ئەف ئەف ساڵە تەڵەبێ دەرچوو و لاوازی و ئەو بابەت نهاتە وەرگرتم شێوازێکی درستی ئەو دێ چاوە ساڵە بێت لەسەر وێ ئەوە نەیە درست ئاوا. باشە دکتۆر ئەگەرن دەرکردنا بڕیارên xelet یان کوش ئالیێ هەم حکومەت بیت و وەزارەتێ دا بیتن چ بین یعنی هەلسەنگاندن بۆ بارودۆخی قوتابیە هەلسەنگاندنایەتە کردن تایبەت مەسەلە زانستی مەسەلە پەروەردەیی. کێشەیە مە سەیدە بەڕێز یعنی ئەهلێ پسپۆر ئەهلێک و شارەزاد بارا ڕاپرسی پۆ نایەتە کردن پرس پێ نایەتە کردن یانی مخابنی ڤە مێت بێژین ئەگەر نەبێژنە سەدێ سەد بە سەدێ ئەغلەبیەت ئەشێن بێژم سەدێ هەشتێ سەدێ هەتا هەشتێ سەر کەڤە خر بڕیارێت مە هەر یعنی هونە نەسەر ئەساسێکی زانستی و علمینە سەر ئەساسی علمی نانە دان مەثەن بۆ نمونە مە هەل بداية اللي كتي مامۆستان پروژە دا وەزارەتێ هەن حتا ez vê axifnê dibêjim ev ez wekû axifna min e هەن حتا هەندە جارە ez gumanê dibim ku çi feqîrê destê wezîrê ji daniye. Hinde cara biryar ser wezîrê daş. Biryareke tîve hû rêve biçît. Ehtimala xudê wezîrê, şexsê wezîrêş yê pê razî nebît. Şexsê wiş ke ke herema wezareta perwerdê û fêrkirinê de yekem e. Ke me gotê belê korona têt, belê em neşên dewamê bikeyn wekû ku berî koronayê. Bes me bedîlê tê. Em keyne sê bi sê. Heta axir proje ji vê dîmayê. û baş bû exîrê her hatine ser. Mesela onlineê bi tenê necahetê nayînî. Me berî wexet proje dayê ev e çend kesekê diket êketî mamosta û çendîn kesê diyê tê di vê welatê de silkê perwerdê de silkê xwendina bilind de ke şarezayeka baş heye. Gelek dinya dîtê gelek seredanê dikirê gelek kongra de hazir bît gelek yani welata de ke ev xelfiyete ku paşmawekî gelekî bi quwetê heye. Bes ev ra pirsiye nayê te wergirtin ev pirse pê nayê te kirin. Ne ku çi cara me me gotê vê talebe bêj eger xwe rojekê çûye bes vê biçît face to face wec wece rasta û rast talebe mamostayê bibînît û biçîte qa'a dîrasî de bû da bişêt bila eva dikin û kes gel da me ev elektroniya û elektroniya babet û şerhkiriniya online ku dibêjin ev her bila berdewam bît xwe eger korona ji rabît bila min îstîfadê lê bikin bes sûdê lê welgirîn sûdekî zanistî Ne hinde cara guman bo hawlatî durust bît ku ev e êk li wa ehdaf û armancêt xelet yêt siqet. Ku ser vi miletê bête çespandin ew ê ku îca xeta înternetê jî vê mecbûrî xeta înternetê bikêşt û holê bête. Niye çi welatê tu biçî ev xete hemû gavê vekirî bîn. Baş. Doktor li rûyê perwerdeyî ve çend kar tê kirin li van du sala de li vi cîleyê dihête kirin, van qutabiyan dihête kirin. Her nû ke em ê vê zererê dibînîn û gelek caş min eva gotî em mihtacê çendîn salay ne heta em şên qerebût keyne ve. Heho niye ge mesela perwerdê xar çû, xele çû, heho niye tu bêjî eve xaniyeke dê xirab kem û û dê çêke me bila mesrefan dê biçît. Me me gelek pê divêt, me çendîn sal pê divên. Yani ez eger wekû xwe bêjim îçtîhada xwe bi re'ya xwe her saleka seqet em rêve biçîn layanê perwerdê de em mihtacê sê salayî ne û yalla em dê şên qereboyê wê salê bikeyne ve yan ne. Yani yalla ka dê şên keyne ve êk bi sê ye. Avakirina mirov ne sebet e. Avakirina mirov esasê jiyanê ye. Eger me ev mirove diristî ava kir, lê gerê. Ma hikûmet xwe dizan, hikûmetê dinya xir zan ev telebê têne medresê, xir nabine xerîc. Xir bine xerîc jî xir naçine wa şola da. Ça em mihtacê muhendisê ne, em mihtacê pizîşkî ne, em mihtacê fermanberê şarewaniyê ne û em mihtacê fermanberê mesela yê dadgehê ne û em mihtacê hakimê ne, mihtacê mamostayê ne. Ew ku yek e. Em mihtacê xiray ne. Bes hikûmetê ji vê zanê, em ê ji vê zanin. Bes wextê ev medrese heye û tiviya hinde sala îlzamî yanî îcbarî ye tiviya ev biçûk e, madem yê dirist e wê bi selamet e çi yanî wekû nahiya eqlî û fikrî ve vê dibiçît û îla vê dibixwînît bû da perwerdê ma hedefê li vê medresê çi ye? Eger em pênaseka kurt ya medresê qutabxanê bike, qutabxane yanî î'dad li muwatin salih. Berheviya hawelatiyê çak. Û ji ev hawelatiyê ku çak bî bi xwe biçît ticaretê bike, bi xwe biçît dukanekê danîn, bi xwe bîte mamosta, bîte serbaz û pêşmerge ne muşkîl e. Çunke mihtacî xiray ne. Vê me xir hebin. Bes çunku perwerde me kir, ev qutabxane dê mirovê baş me berhemînî. Wextê baş berhemîna, xilas hikûmet dê mirtah bît. Here mehkema, xelkek kêm dê mihtacî mehkema bît û meşakil dê çêbin, kêm meselê telaqê dê çêbin, kêm meselê yanî here di medresa de çi xir di diristî rê veçît bû çunku ev hawelatî hate dirust kirin. Bes eger ev qutabxane nebît ya sîstemekê siqet bît ya baş nebît, bêguman ev hawelatiye çak dernaçe. Yanî armanca sereke qutabxanê nehate cêbecêkirin. Dê milet xir hemû bar dê seqet bin. Hemû bar. Baş e doktor boçî em neşiyayne perwerde û qutabxane û fêrkirin wek tiştekî pîroz bibînîn. Wek pîroziyek bibînîn. Wek pîroziyeke welatî bibînîn. Çunke ev e wekî te amaje pê kirî cîlekê, miletekê, neteweyekê dê perwerde kir û havê te di nav mujtemeyî de. Belê. Mixabinî ve ez bêjim yanî Ew ku min amaje pê kirî yanî hind hind ev nexweşiya û muanata hind me dîtin hind em gel mezin bîn ya welê hatî ev û tiştekê zorê xeter e zorê yê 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 xirab e ku ev mitmane û baweriye nemînît yan ku lawaz bibît ed mabeyna hawelatî de mabeyna gel û şe'bê de û mabeyna ew sîstem û hukimranê de ev e gelek gelek ber hindê ev wextê perwerde Yani diristî rêka xwe nebînît ya mesela bo çi em neşiyayne perwerde ku bînîn ev gomane dirist bît ku hukimraniyê yani me pêxweş pê nexweş eve tê te berçav wergirtin eve tê te dîtin em vê dibînîn belkî em xelat bîn êk bêjti seyda xelat e bes em ê vê dibînîn ma te tosa bêje min şev e nexê roj e ez ê rojê dibînim yani ev gomane bi me dirist bît ku nevêt ev xelke pêşkevît bişte pêş. Nebêt ev xelke yanî şehadet baş bînît, exlaqekê tendurist û dirist welgirît, yanî bibîte însanekê çunke ge kêr xwe hat ev gumana dibêj me ve gumana serê me de huya dirist bî. Eger ev hawlatiye dirist ava bî îhtîmala ew ê hizir bikin ku sibe mihtacî wan nabît. Û me gelek car ev axifne ya ya xelkê mezinî jî yê gulê bî. Eger ev xelke dewlemend bîn, eger ev xelke bîne xudan şahide, bîne xudan filan, paşê nahîne malê di me. Webe qanûneke gelek bi xwe îhtîmal e ya meşhûr e li alemê ku xelke birsî ke dîte re. Haşa ku dibêjin filan ajale birsî ke da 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 bête ber dergê te û heresî li te bigirît. Yanî eve eve gomane bû hawelatî dirist bî. Ne hawela heme hawelatî. Hel evê ku yanî fermanberekê. Yê wekû dibêjin wezîfeka sade rêve biçît û heta tu dige ustadê zankoyê ke ke wekû dibêjin li heremê de li derecê de cê qîmê ye û cê perwerdê ye anku silkê wezareta perwerdê. Berhindê belê. Doktor vê qeyranê de mesela hatina koronayê de taybet em bêjin behsê zankoya bikin. Yani kartêkirineke rastewxwe li nav qutabiyên zankoyê jî dihate kirin. Li rûyê perwerdeyê eger em behsê wê çendê jî bikin yanî kartêkirin li van qutabiya jî dihête kirin û ev qutabiya li rûyê derûnî jî ve sibehî di xerîc bin her êk di silkekî şûl ketin bo nimûne. Yanî çend kartêkirin li vê qutabiyê dihête kirin. Bêguman qutabiyê zankoyê ew ê ji her wekû qutabiyê dîke di silkê wezareta perwerdeyê de çi di bineret de bî çi amadeyî de bî çi di peymangehê ser perwerdê ve bin. Ew ê ji beşê xwe yê zererê wergirît. Ez pêçewane dibînim yanî ew hêşta pitir yê mihtac e çimku ew yê li qonaxa kotayî zanko qonaxa kotayî ye. Heta eger bi seyda me qonaxa masterê û doktorayê me qonaxa masterê û doktorayê kêmek çend xwînin û sebê kêmê qonaxa masterê û doktorayê qonaxeka perwerdeyî nîye min rêza bayê qonaxeka ez şên bêjim yanî sedê 89 qonaxeka çît behsek û şek vekûneka zanistî ye. Yani talebê me zankoyê pitir dê zerer vê kevît. Wextê te xerûc bi derçît va du sala. Û mistew ber çi eger em bêjin mesela tesîr bineretê gelek e bineretê işte qonaxê dîke yê ku lê perwerde bibît. İşte mecalê mesela yê yê heta safa nehê bineret e. Bes merhela amadeyê may, piştî amadeyê kuliya peymangeh dê bixuştê may, işte mecalê û bersîngê bes ev ê dî ev ha ev qutabiyê me zankoyê û ev du sala waqe ev bît tesîreka mezin lê ket û dêkser texerruc bît hem wek rûy zanistî û ilmî ve yê lawaz û zeîf bît û hem layanê têgeştina fehma we perwerde ne mexsed me perwerde vêre me têgeşî perwerde bes layanê mesela niyê kur û kiç ne layanê yani têgeştina jiyanê bi şêweyê giştî yê lawaz e. Em ê dibînin pê çavê xwe. Kurê me kiçê me çin zankoyê tewaw dikin ya sergîrê pêk tînin yani talaq roj bi roja zor bît. Melelim ew ê biryara xwe ez şê bêjim sadê sad ew ê biryarê de. Dayê bayê biryarê nadin. Ew xwe biryara xwe den biryara xwe de. Ma çil vê master yani hêşta ev derçûyê min ê zankoyê hind têgeştina jiyanê we negirtiye ku dê çawa şêt bi xwe hilbijardeka şerîka heyata xwe bi xwe wergirît. An dê şerîkê heyata xwe bi xwe wergirît. Dê çawa ev kurek biçe yani gelek ca ez bêjim mixabinî ve zor zor lawazin. Zor zor yê nav de hey belam zor zor. Yani qutabî hey helbijartina şirîkî heyata xwe nizanît. Padê çawa ew şêt sibe cîlekê perwerde kir. Çawa bîta mamostayek şêt cîlekê perwerde kir. Ev ê serperiştiyar ku digerên medresa me ya haylehê ku ne tişa behs ker serê mirov sor. Başa doktor yani ki bijin di vê fetrê de gelek biryar nedir tesîreke mezin rasta xwe kertê perwerde hate kirin. Bes vêre me bedîl çi heye bo nimûne qutabî çi biket? Yan dayik û bavên qutabiya çi bike ku bedîlek careke dîke bo yekê ev mawê bihê tîj de nebîte qurbaniyê mawê çûyî de û du salên çûyî de. Barê day baba taban gelek giran bî. Em şên bêjin barê wan eger çend bît her çend ê giran e barê day baba perwerdê zor sekî asan ya Xwedê Teala ev erkê pîrozê yê daya day baba lawan ji Xwedê Teala heta tiştê mezin yê kiriye destê day baba de berhindê erkê wan gelek quristir bî. Day bab çi bikin? Day bav gelek xwe mandî kin. Yani wekû Em kurdewarî gelek ca dibêjin şivanê çar çav. Ev ê gavê bila bin tîviya bine şivanê heşt çav. Yani tîviya hin mutabaa û û û daniştin û nesîhet û amojgarî û çavlêkirin û û gel kur û kîjê dixwe hemû li ena ve. Çûne dera we, hatine jûra we, cil û bergê we, xwarina vexwarinê tu dê gelkê gerê, xeta wî enternetê, televizyona çi qenat berê xwe diketê. Zor erkê dayî baba yê giran bî. Çunku ev xwe ev e yani pitir bar giran bî. Çunku dergehê dergehê beralayiya vi zarokey vi gencey ku perwerdê we negirt û perwerdeka tendurist we negirt zor in. Yani em şên bêjin dijmin zor in. Dergehê dijminiyê zor in. Berhindê erkê dayê babê mastir lê hatî. Diviya şev û roj çavê we lê bît hel wekû em bêjin hel derzî heta tiştê xira masterê. Yani heta heme heme rexave rastî diviya ev dayê babe pitir xwe mandî ne bes layanekê tenê bigire. Başa doktor yani te wek doktora ya îna û temenekî mezin yani te nav xwendinê de biriye. Yani jiyê xwe de hindî te xwendî wek qutabî. Te dîtiye carekê meselê hatina qeyranekê bîtin yan nexweşiyekê bîtin yan şerekê bîtin her tiştekî bîtin Wekî vê carê kartêkirin li silkê perwerdê hat bîte kirin? Min xwe heta vê gavê yanî ebeden eva ku nû kel va du sala zerer û ziyan silkê perwerdê xwendinê hatiye kirin çi salan hatiye kirin. Me şerê navxweyê dîtey. Me şerê dîkê dewrûberî dîtêy, di wextê şerê herba Iraq-Îranê em ê nav de bîn, em cihêl bîn, me haylê bî û em telebe bîn. Çi care çiku ber çi ev ê carê hem ev telebe yanî wextê xwendin bête ragirtin û te çi bedîl nebin. Îhtîmal hende cara xwendin hatiye ragirtin mudekê bes bedîlê zortirê tebî. Ev ê gavê bedîlê di me exlebe bedîl xirabkirinê ye. Dê ev cihêle bi çi ve mijîl bît? Dê beroke televizyonê sedê heştê wêran kirine. Dê ji te şari'e 189 wêran kirine. Her tedmîra wî ye. Dê çi te sefre û siyahê, dê çi gerêt her heman şêwe. Yani hemir re xwe ve ez şên bêjim yani berê vi cihêle yê perwerda rasteqînê tê te welgêran. Ber hindê ev zerer û ziyane zor e. Eger mesela bêj seyda pa yani wextê mesela rejimê de ev hinde medrese li va gonda nebîn. Û gelek xelkê ji me îhtîmal e ku xas gondên me yê Kurdistanê çunku ne hindek ser lê vê bîn ne diristî aydê pêşmerga bîn çunku wek menda muherreme bîn. Hemû gavê da hikûmet çî digirît û gelek li wan îhtîmal mesela feqîra sicin kirin û zîndan kirin û gelek li wan mesela şehîd kirin, girtin. Enê em hemû zanîn. Çunku dabêj ne hem ku destê gel pêşmerga de hem ku nan bes heta zarokê me di wextê de Nu ke vê gavê gelek lo mesela xizmin biraderin wext do nexwandiye. Ne ku nexwandiye yê yê nezan biye nexêr nexwandiye medrese nebiye. Hikûmetê neşiyo medresê do bişte ez venakem. Yani zerer vê tu dan. Çunku ser hudî dibîn ku bijin. Yani heta beseke sehkê vê gavê tu here pisyara bike. Asta roşenbîrî û perwerdeyê gelek gelekî pêşkeftiye. Yani gelek me hebî salê notoyekî notodoyê êk roj neşiya medresê serperiştiyar hate gundê gotê tu viya tu dersê Kurdî bêjî. Kurdî hindê bi xwe me hena zanî Kurdî vexwîn. Bi xwe li mala xwe dê li radyoyê vêre û dirê te pêşmerge ku dat newîre û rexekê ku dat ev erd ev nişiya bi xwe qelemekê bizand û heta çend salaş wanebêj bî muhazir bî û mal ilm çi rojekêş me feqîrê medrese nedît bî. Nû keş tiştan nivîsî, nû keş gelek tişt nivîsî gelekî bi xwe de. Mebesta min çunku ber çi dewrûber avaker bî. Bes wextê dewrûber biye rûxandin Ev esasê hindek dab û nerîtêt mujteme'êt komelayetiyêt perwerdeyî neman anku zeîf bîn ê teb'en dê rûxiyêt. Heca ger zarokekê zerere kiriba id gundê xwe de, id bajarê xwe de, heçî di wî re ra çûba we nedikir. Xwe bi xwe dan dizanî. Naçê bî çunku deve teşe nebît. Nûke ez ê mamişola pê ye. Wekû soran dibêjin agrî sor e le xwim dûr e. Bila agir bidiye bes madem yê min dûr e. Ê ev agire nû kêl te dûr e bedê sibê gete te. Nû ke kîl me şêt biçî ger zarokekê cîrane şêt qesekê bêjtê. Spas doktor. Belê. Gerek spas doktor diyar e bername dumayî wextê inşallah çend xelekî dibê dim halêkên gel te berdewam bî spasiya te dikin. İnşallah gerek spas. Guhdar Rezar spas bo guhdariya we ku vê carê li ser hindê bî kartêkirina koronayê li ser kertê perwerdê û zanist û xwendinê de Ku evê koronayê çend kar tê kirin li ser qutabî û zanist û her disan perwerdeya cîlê bihêtin kiriye. Ta xelek xwe dîke digehîne êk li ser tewerekê dîke bibîne jêr çavdêriya xwe de.